Diçin dîsa cem mêvanê xwe Mihemed Ismaîl, mamoste careke din dem baş. Baş. Eger deng tê te ez ê pirsa xwe dubare bikim. Dibistan dest pê kirine li Rojavayê Kurdistanê çima civînên we wilo dereng hatine û di civînên xwe de hûn ê çi tedabîran bistînin ji bo rawestandin yan guhertina van rêbazan? Baş e spas. Destpêka biryara ku felsefa hizbekî bikeve di menahicê medrese de, Encûmen Nîştîmanî Kurdî biryara xwe da û nerîna xwe zelal kir ku ev kiryara he, ev biryara he nakokiyê dixe nav civata kurdî de, tesîrê li qutabiya û xwendevana û cîlê xort û biçûkên kurda dike. Her wisa rolekî giring û xirab li ser mamostayan de tîne. Me mebesta wan ne mamosta ku tecriba wî hebe yan zanebûna wî hebe yan şehadê bilind wergirtibin. Ê ku felsefa hizba wa bêje çi bi çêd bil cem wa ema kêm şehade bi sefa şeşê xwendibe kare bibe mamosta ê wa guhdanê dide bes felsefa hizba wa tedrîs bibe ne guhdan bibe ku ew ew mielim ew mamosta heta çi şehade wergirtiye çi kevnayî cem heye çi tecriba wî ezmûna wî heye vî şikle heye tehde li mielima û muderisa jî tê kirin. Mamoste Mihemed. Her wisa nakokî dikevin nav civata kurdî de jî. Li ser li ser li ser bandora vê rêbazê û li ser li ser naveroka wê. Ji ber vê yekê Encûmenê Nîştîmanî Kurdî biryara xwe da Belê. Nerîna xwe da xuyakirin ku ev tişta hev şaşbûn nirxand. Li ser naveroka wê û li ser bandora wê ya xirab li ser Rojavayê Kurdistanê û li ser zaroka û li ser mafê zaroka Di xwendinê de em gelekî axivîn. Civînên we di wan civînan de hûn ê çi bikin? Em civîna civînê Encûmenê Nîştîmanî Kurdî ne. Her mijarên pêşiya me em ê nêrîna xwe tê bidin û karê xwe tê de bimeşînin û encûmenê xwe jî wekû têkilî me komîteke ji pisporan çêkiriye, komîteke ji mamostayên pispor ku şêwazekî zan. Rê bide xuyakirin ke em karibin peywendiyên gel layanên navdewletî bikin, peywendiyên gem partiyên siyasî bikin, peywendiyên gel biraderên Kurdistanî bikin. Hemiyê ku ev kiryarê he kiryarên xirab in, şaş in, bibin sebebê koçberiyê û xirakirinê di nav civata Kurdî de. Ev birana û hev partiyê bi ser wava ji dêla ku rabin, Metirsiyê milet û zehmetiyê milet û tengaviya jiyanê li ser miletê me de bidin xuyakirin û çareserîkî jêr bibîne, tên wê felsefa hizba xwe ferd dikin, a di dua jî êrîşî Encûmenê Nîştîmanî Kurdî û Partiyê Encûmenê û Partiyê Bingehîn Encûmenê, ew partiyê xwediyê projeyê netewî Kurdî di hundirê Kurdistana Sûriyê de, ew partiyê ku maweyekî dirêj ji xebatê ji bo berevanî di ber maf û hebûna miletê Kurd di hundirê Kurdistana Sûriyê de Îro şerê wa tê kirin. Belê, di daxuyaniyê de jî yan jî di banga civînan de jî eger hebû hûn xwepêşandanan jî li dar bixin. Ev yek ta çi radeyê rast e? Gelek mijar li Rojavayê Kurdistanê çêbûn û biryar bû encûmen xwepêşandanan li dar bixe û li dar nexist. Baş e, xwepêşandan yan hemî kiryarên ku em bikin, wekû biryara me ji raya giştî re, ji miletê me re em ê bidin xuyakirin. Mumkin e xwepêşandana di hundirê Encûmenê Îjtîmanî Kurdî û Encûmenê Xwecihî li hemî deveran jî çêbe. Peywendiya li gel hemî layanên navdewletî bê kirin ji bo xatirê hedekî ji va kiryarê here, va xirabiyê here ku dihêlin devera Kurdî Vala bûyî, miletê me hemî koçber bûyî. Ev koçberiya he hemî ji bo vê va kiryarên xirab e, va kiryarên sext e. Ku guh bidin bes felsefa hizba xwe, guh nedin. Ew perda wê bes ji bo zimanê kurdî ye, lê ne xema wa zimanê kurdî ye û ne ji bo xurtkirina zimanê kurdî ye, ji bo felsefa hizba wa ye, ji bo desthilateke yekta ku li ser miletê me hukmê emirwaqe û siyaseta emirwaqe li ser miletê me bi kar bînin. Ev aya tiştin xirab in, hêviya me ew e ji vê tiştê hemiyê vegerin. Wekû Encûmenê Îjtîmanî Kurdî em ê xebata xwe berdewam bikin ku dijî kiryarên sixte û xirab. Berî jî wextê rijêmê me dijî va kiryara xebat dikir, dîsa jî em ê. Van kiryara ji miletê me û heqî û miletê me û xebata kurdî ew ê serkeve û ew ya rast e. Kiryarên xirab û sixte wê bimînin miqatin xirab di hundirê dîroka tarîxa deverê de. Wek Encûmena Niştîmaniya Kurd li Sûriyeyê di derbarê vê mijarê de ya ku hûn dibînin karîset derheqê gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê de çareserî ya guncaw çi ye? Çareserî ku bayiqdan bên guhdan bibin miletê me, guhdan dev ji van kiryarên yekta ki karekî hevbeş miletê Kurd, yekîtiya miletê Kurd, yekrêziya miletê Kurd bê halê pê ku kiryarên hizbekî û felsefa hizbekî bê halê. Îro devera Sûriya bi tevaya xwe bero çareserîkî diçi wê Tewecehekî dewlî hundirê Sûriye de çê bibe, ew teweceha dewlî divê ye ku miletê Kurd yek be heta ku mifayê ji vê derfeta he bibîne ji bo berjewendiyê netewî yê gelê Kurd, ne berjewendiyê hizbekî ji hizaba, berzewendiyê bala yê miletê Kurd ji bo maf û hebûna miletê Kurd hundirê Kurdistana Sûriyê de ji bo ecyalê mey bê zimanê xwe jî bixwînin û serberz û serfiraz û bi rûmet bijîn. Di welatekî wekû Sûriyê di herêmeke Kurdistana Sûriyê de bi tevlî pêkhatên Kurd û Ereb û Siryan û Tirkmen û Aşûrî û hemî pêkhatên fira netewe, fira hizbî, fira ayîn ku miletê me tê de bijî, ev heya ji bo eger tewecehekî tewlî deverê de îro heye, pêtivî ye miletê Kurd yek rêz bin, yek helwêst bin, ne. Ego, pêşiyê kiryarên xirab aliyê hizbekî tenê, hizbayetiyê tenê dimeşînin, ne kurdayetiyê, herwesa bi navê gel jî cihê cihê daxê ye ku hizbeke siyasî xwe bike werîsê gel û ber navê gel ew berdide gel ji gel ji welat koç ber dike. Di derbarê daxuyaniya wan partiyên ku civiyayîn Li dijî Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyeyê û encûmen dibêje ew yek ji bo piçûkkirina rola ENKS'ê ye. Hûn çi dibêjin wek Encûmena Niştîmanî ya Kurd? Bersiva we çi ye? Walla ew partiyê ku ino bêjin genc mecmûek partî ne gel hev rûniştine, heger mecmûek partiyê kurdî bin li hev rûnin, Guhdanê li ser awarteya deverê nekin, guhdanê li ser kêşeyên miletê Kurd nekin, bayixdanê nedin ser tengaviya jiyana miletê Kurd, bes partiyên Kurdî rûnên şerê Encûmen Nîştîmanî Kurdî bikin, şerê Partî Demokratî Kurdistan bikin, eveya ne ji bo Kurda rûniştîne we bi talî biryarên wa tiştekî şaş e. Heger rast partiyên Kurdî rûnê wê behsa miletê Kurd û qediya Kurdî û tengaviya ku îro jiyanê li ser miletê Kurdî koçberinê, koçberiya miletê Kurd ev mercên dijwar û tengav yê ku miletê me tê de dijî, îro gerek e ehzab bi li ser vê bisekinin. Ne ehzab rûnên bi navê ehzaba û şerê Encûmenê Îştîmanî Kurdî û şerê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye ê ku xwediyê berhemê 58 sal xebata bê rawestandin ber maf û hebûna miletê Kurd, ber zimanê Kurdî de û ber netewa Kurdî de û ber keltora Kurdî de Ber çanda kurdî û ber her tiştê kurda de. Hizrê netewî kurdî berz û bilind e di nav divata kurdî de û Encûmenê Îştîmanî Kurdî û herwesa Partî Demokratî Kurdistan wê bimînin xwediyê projeyên netewî kurdî, xwediyê heq û hebûna miletê kurd hundirê Sûriyê de. Ev ê ku partî rûnên şerê van bikin ekîd ne xizmeta berjewendiyê bilind yê miletê kurd dikin. Belê, di derbarê rola Encûmena Niştîmanî ya Kurd ya ku wek we gotî bûa armanc ji aliyê wan partiyan ve, hûn wek Encûmena Niştîmanî ya Kurd hûn ê çawa rola xwe bihêz bikin ji bo ev êrîş armancê xwe negihin armancê xwe? Rola me zelaliya nêrînê me yê siyasî di miletê me de, rola me bi helwêsta berz û hêjin ku berjewendiyê miletê Kurd hundirê Sûriya hemî partiyên siyasî di hundirê Sûriyeke netewî, tewecuha me yê navdewletî, em xwediyê miletekî ne, em xwediyê neteweyekî ne, em heqê miletekî, heqê neteweyekî Kurdî dixwazin. Ev rola he, hiceta xurt, ew hestê netewî, ew helwêsta xurt ya Kurda em pê digirin, meha jê heye û em xebatê di ber de dikin, em tedhiyê di ber de dikin, ew e ku rola me û dewra xurt bikin ne miletê me de. Mihemed Smaîl berpirsê rêveber yê Polîtbîroa PDKS'ê ji Qamişlo tu bi me re bû, gelek spas.